Hênekê me bi dolabo temam şob û şerabo. Hênekê hênê mênê xopanê gundê şênê. Hênekê vir da wê da Enkebîr di ortê de. Ji bernameyê gundê me rêz û silav temaşevanên hêja. Piştî heftekî şûn de em bi mijarekî din dîsa mêvanê mala we ne. Mijara me ya îro navçeya Hênî ya li ser parêzgeha Amedê ye. Hênî ango Hêne ji 13 navçeyên Amedê ya bi erdnîgariya xwe balê dikişîne ser xwe. Navçe dikeve bakurê Amedê û di ser rêya Têrkan de 60 kîlometre ji Amedê dûr e. Di ser rêya Rêçetela Licê û Dara Hênî de 79 kîlometre dûr e. Her çiqas di daîreyên fermî de Hênê bê zanîn jî, di nav gel de weke Hêne tê bilêvkirin. Di rastiya xwe de navê vê navçeya navenda zaraveya kirmanckî Hênî ye. Hênî li gor zaraveya kurmancî di wateya kaniyê de ye. Hênî di nav rêzeçiyayên Torosê de di nav du çiyayên paralel de hatiye avakirin. Ev navrast ji Pasûrê hetanî Licê, Hênî û Pîronê di nav her du rêzeçiyan de dom dike. Hetanî sala 1958 an weke nehiye li ser Licê bû. Pişt re statuya wê hat guhertin û bû navçe. Qada erda Hênî 415 kîlometre qare ye. Navenda navçeyê ji şeş taxan pêk tê. Hêniya nû û kevin, Hêniya nû piştî erdhêja 1975 an li navbera Hênî û Enqerîsê hatiye avakirin. Niha bi zêdebûna avahiyan re her du tax bûne yek. Navbera Hênî û Enqerîsê tev bax û baxçe û şînahî ne. Gelê navendê û piraniya gundên Hênî bi zaraveya kirmanckî diaxivin. 21 gund 37 mezreyên Hênî hene. Di sala 1873 de dibistana Ruştiyê hatiye vekirin û di sala 1887 de jî sîstema şaredariyê hatiye damezrandin. Çiyayên herî bilind ên herêma Hênî, çiyayê Mem ku bilindahiya xwe 1507 metre, çiyayê Çîmen 1553 metre û çiyayê Dibûrî 1234 metre ne. Hênî weke navend û herêm gelek kevn e. Dîroka Hênî hetanî serdema Neolîtîk jî diçe. Li herêmê şopên berbiçav ên aydê serdema Hûrî û Mîtaniyan diyar û zelal in. Hûrî û Mîtanî berî mîladê di navbera 4000 û 1500 an de li herêmê kar bi dest bûne. Gundê Hûrî û Hûrik navê xwe ji Hûriyan digirin. Nawis û şikeftên ji dema Hûriyan li herêmê gelek in. Asurî, Îskîdî, Medî, Persî, Makedonî, Romayî û Bîzansî li herêmê desthilat bûne û li ser gelek xirabe û zinaran şopên berbiçav ên aydê wan hene. Herêma Hênî demekê dirêj ketiye destê Nêrbiyan. Herêma Hênî navenda desthilatdariya Nêrbiyan bûye. Kurd ji bo Nêrbiyan Nêrbo, biyan jî Nayirî dibêjin. Nêrbî milekî hatiyan in û tê gotin ku ji aliyê Dilok û Rihayê ve hatine derdora çiyayê Kaşyariyê û ji wir jî çûne bakurê Amedê bi cih bûne. Navê herêma bakurê Hênî herêma Nêrbiyan e. Di heman demê de navê heft gund û çiyayî têkildarî navê Nêrbiyan in. Di nav heft gundan de gundê herî mezin Nêribî Axon û Nêribî Çûlagon in. Ev her du gund weke navenda aşiq û dewrêşên herêmê têne nasîn. Çûlagonî Çûlakçî ne. Çûlak navê cûreyekî caw e. Bav û kalên Axon û Çûlagon ji herêma Rojavayê Kurdistanê koçî vê derê kirine. Çîroka wan dişibe çîroka Kawayê Hesinkar û Dehaqê Zilimkar. Ji bilî van her du gundên mezin, gundên weke Nêrbî Eliyon, Nêrbî Usivon, Nêrbî Şeynon, Nêribî Topalon ango Hêgayî Sûr û Nêribî Melokon dikevin nav sînorê herêma Nêrbiyan. Padîşahê Asûrî Tiglatpîleser herêmên Licê û Hênî dagir kiriye û dewleta Nêrbiyan têk biriye. Tiglatpîleserê yekem berî mîladê di navbera salên 1114 an û 1104 an û Salmanesarê sêyem jî berî mîladê di navbera salên 850 û 830 an de desthilatdarî kirine. Du nivîsên ku ji aliyê Tîglatpîleserê Duyem ve li ser şikefta Birqleynê hatine nivîsandin hê jî hene. Ava ji herêma Licê tê ser çemê Engul û li biniya Serdê bi çemê Serdê re dibe yek û dikevin ser çemê Gabanê. Ava Enkebîrê û çemê Kokî jî di avtenga Gabanê de digihîn hev û hemû diherikin ser çemê Embarê. Li navbera Hênî û Karazê li derdora çemê Zeynika bi navê Koşka Xatûnê ciyekî dîrokî heye. Li navenda Hênî kaniyên Enkebîr û Enqerîs kaniyên pîroz û şîfayî ne. Enkebîr li navenda bajêrê Kevin di navbera Mizgefta Mezin û Medresa Xatûnê de ye. Ev av ji qûntara çiyayên Hênî tê. Di heft ciyan de ava wê der tê û dibe hemzeke mezin. Ev hemz berî mîladê di du hezarî de di serdema Hûriyan de hatiye çêkirin. Bi vê avê baxçeyên hênî têne avdan. Enqerîs ava wê bi şîfa ye. Ava wê ji nexweşiya zerikê re derman e. Di salê de dê 15,000 kes diçin ser ava Enqerîsê. Ava wê li xwe dikin û reşika wê di laşê xwe de didin. Li herêmê aborî û endustrî zêde pêşketî nînin. Xelkê herêmê bi qirş û kal û xwedîkirina heywanan ve têkildar e. Li herêma Hênî tiştên ku têne firotin genim, pembû, titûn û mêweyên hişk in. Piştî sala 1990 li herêmên Licê, Hênî, Hezro kanên kevirên mermer hatin derxistin. Mermerên ku li herêma Hênî têne derxistin dibin palûkeya Licê. Mermerên herî bi kalîte ne û di piyasaya dinyayê de têne firotin. Salih Begê Hênî di nava Kurd Taavun Cemiyetiyê de cî girtiye û berpirsê zimanê Kurdî bûye. Li ser zimanê Kurdî xebatên wî hebûne, helbestên wî hene. Di serî de hevaltiya wî û Ziya Gökalp hebûye. Dema Ziya Gökalp bûye Îttihad Terakî, navbera wan xira bûye. Di serhildana 1925an de endamê Konseya Rêveberiya Şer bûye û roleke mezin leyîstiye. Li ser biryara Dadgeha Stîklalê, Salih Begê di roja 29 meha Hezîranê ya sala 1925an de bi Şêx Seîd re li qada Derê Çiyê ya Amedê hatiye darvekirin. Dema şerê Şêx Seîd li ber bedena Amedê şikestiye, Salih Beg, Mistefa Beg, Şêx Adem ku merivekî propagandîst bû, Şêx Emer, Şêx Evdila ku hemû Hênî bûne bi paş ve ber bi herêma Hênî ve vekişiyane. Hetanî dawiyê li ber xwe dane û piraniya wan bi birîndarî hatine girtin û wan hanîne Mehkema Îstîklalê bi dar vekirine. Dîsa yek ji serhildêrên sala 1925an Rêhevalê Yadoyê Dimilî û Emerê Faro û Hesenkeyê Celkî Husênê Babixî ye. Husênê Babixî jî ji gundê Babixê ye. Navçeya Hênî ji çar herêman pêk tê, Herêma Nêrbê, Sîwon, Dêrxeydê û Têrkan. Li herêma Nêrban heft gund bi navê Nêrbê ku me behs kiribû û mezreya Cimsax hene. Gund û mezreyên weke Seyar, Dirnû, Labûyûn, Melayûn, Şelî, Babêx, Enehîr, Hêgayî Mezel, Dewa Xirab, Alîgor, Binê Zixrî, Xorsel, Verzeyr, Gomeyî Cahîd, Beytût û Şelî Corîn dikevin nav sînorê herêma Sîwan. Gundên weke Dilbê, Piseyl û Tewîl jî dikevin navbera herêmên Dêrxeyd û Sîwanê. Di nav herêmên Hênî de herêma herî bi xêr û ber Dêrxeydê ye. Ev herêm ji binê Licê dest pê dike hetanî binê Hênî didome. Di nav vê herêmê de gundê herî navdar gundê Serdê ye. Serdê bi dîroka xwe gelek kevnar e. Meriv dikare bêje navenda herî kevnar ev der e. Serdê bi dîroka xwe digî hetanî beriya Zayînê. Di serdema bajêrê Zarga Fîsê de ku weke navenda herêma Licê, Hezro, Karaz û Hênî tê zanîn de roleke xwe ya girîng dilîze. Gava heft parezvan û serhildêrên pîrozgeha Eshabî Keyf ji ber zilma Deqyanûs ji Zarga Fîsê berê xwe didin çiyayê Mewkoyan û xwe dispêrin bextê çiya, Serdê weke navenda bajarokê Newzêrkê bûye. Newzêrk navê Serdê yê kevin e. Navê xwe yê Serdê piştî bicîhbûna Ermenan û çêkirina dêra mezin navê Serdêr lê tê kirin. Bi demê re tîpa re ketiye û weke Serdê di nav gel de tê bilêvkirin. Li Serdê mixareyekî gelek kûr heye. Di qirkirina sala 1915 de bi dehan însan ganî ganî avêtine. û qetil kirine. Piştî sedsalan yek ji gundê Serdê bi kindir xwe berdide binê wê û çavdêriyan dike. Di çavdêriyên xwe de dibêje, gelek kinc û kiras, por û pirç, estî û amûrên aksesuarî yên ji miriyan dîtiye. Ev jî nîşaneya rastiya êşa li ser erdnîgariya me ye. Yek ji navdarên Hênî Hesen Hişyarê Serdî ji vî gundî ye. Hesen Hişyar di serhildana 1925 an de cezayê darvekirinê lê tê birîn. Lê ji ber ku emrê wî piçûk e, cezayê darvekirinê werdigerînin muebetê. Jê re Mela Hesenê Kurdî jî tê gotin. Di efûya sala 1928 an de ji girtîgehê derdikeve û vedigere Kurdistanê. Nivîsên wî di kovarên weke Hewar, Ronahî û Roja Nû de hatine weşandin. Pirtûkeke wî ya bi navê Dîtin û Bîranînên Min piştî mirina wî hatiye çapkirin. Gund û mezreyên herêma Dêrxeydê, Goma Tahir Beg, Engul, Goma Hecî Brahîm, Qedişt, Bafeyz, Bilqik ango Koçeran û Hûrîk di nav sînorê Dêrxeydê de ne. Hûr û Baytey dikevin sêgoşeya Hênî, Licê û Karaz. Hûr jî weke Serdê gundekî gelek kevin û dîrokî ye. Hûr bi zimanê Babîliyan tê wateya şikeftê. Li gundê Hûrê bermahiyên gelek kevin ê ji serdema Hûriyan mane hene. Hûr jî weke Serdê berê li ser Licê bû. Yek ji gundên herî mezin jî gundê Cewzê ye. Navê Cewzê di wateya heriya dimsê de ye. Cewzê û navçeya Qabilcewz û Kircewsa Êlihê weke navbirakê hev têne qebûlkirin. Cewzê tevî Comayîq, Risnî û Mikriyon dikevin herêma başûr û başûrê rojavayê Hênî û çanda têrkanî di nav xwe de dihewînin. Beşekî piçûk a herêma Têrkan dikeve nav sînorê Hênî. Di nav van gundan de gundên weke Wezîrî, Gaban, Çeman, Siprî, Tilêtîn, Zinkelînî, Kokê, Goma Salih, Goma Ziya, Xeybiyan, Hewdiyan, Silêmanan, Kaniya Kewan, Şêxuyan, Goman û Tilan. Gundên herêma Têrkan û Dêrxeydê bi zaraveya Kurmancî diaxivin. Wekî din, niştecihên herêmê tevahî Kirmanc in. Di nav sînorê Hênî de gelek pîrozgeh jî hene. Pîrozgehên bi navê Pîr Ezîz, Kewil, Mîntûr û Ehmedon li herêma Nêrban li derdora gundên Nêrbî Axon, Çûlagon û Usivon in. Belê temaşevanên hêja, me îro ji we re behsa taybetmendiyên navçeyê Hênî ya Amedê kir. Em ê hewl bidin hefteyê pêşî bi danasîna navçeyekî din bibin mêvanê mala we. Hetanî hefteyekî din li xwe miqate bin. Dem baş.